Êre gundê Mezrînganê ye li devera Nehlê. Beşeka xelkê vî gundî karê xudankirina mêşên hingvînî dikin. Nezîr, mawê 22 sala ye karê xudankirina mêşên hingvînî diket. Her çend rojan carekê cilên taybet li ber xwe diket û qesta nava rezî diket bo sexbîrkirin û çavdêrîkirina mêşên xwe. Ew dibêjît, ji ber reşandina dar û derextan bi dermanên nesaxiyên daran, ziyan bi mêşên wî keftiye û li rojên bihêt dê mêşên xwe veguhêzîte cihên baştir. Nuke bihor teqrîben êre nema bihor êre kûtoyî hat. Em dibeyn di rokan bo mêşo piştî du rojê dî sê dî dibe me zêborê rexêt Kodona, Gurgovê, Çorbûtê wan mantîqa em hemî mêj wan mêşê xwe rot dikin beyne wêrê. Lêre hem korîgerî û dermana reşino boxço, rezo û bîstona tiştoya hey ser nemana mêşê û wêrêş çêrwanê wêrê cî xilas nabîtin. Bihor û wêrê cî xilas nabîtin û bilî wêş gelen new'êt kulîlko, gelen new'êt gul û giyoyê te li wêrê û pitir hingvînê wêrê tomtir dikevîtin, xoştir dibîtin û hingvînê wêrê teban wekî renge lêre nî nêzîkî bajêr û îhtîmala korîgerî û tiştê tebîî sehebîtin wekî yanî tiştê bijin destkird wekî şekrê, şerbet û tiştê nêzîkî bajêr û mirov dûr bixît Hovînê boş e yanî piçek dûrî şoro pêxitin, dûrî bojoro pêxitin. Li devera Nehlê zûr kes karê xudankirina mêşên hingvînî dikin, çunke karek bi bereket û xêrdar e û ji layekî dî jî hez û viyan e. Belê ji ber nebûna kesên taybetmend bi nexweşiyên mêşên hingvînî li sala borî zûr mêşên vê deverê ji nav çûyne. Mêşên menteqo me boş in. Hingî vînê wê jî boş e. Îcar hinek lêre têlîn hem hinek dayne zêborê. Borodyo pîrê sî kodon e. Em dayne wêrê. Wêrê cekê kîstoniye çof lêre. Ê menteqê jî boş e besî li wêrê çêtir e lî lêre. Li wêrê çûl e. Çûlotiya simoqo zûr e, giyê bihorê zûr e. Wekî lêre derman û tişt dihavîne simoq û bo der hinde wextê gezoyê derkeft. Dermanê gezoyê den pêşkê den zerelê digihîn te mêşê. Mêşê dê kuşît. Li sinûrê Rêveberiya Çandina Akrê nêzîkî 500 mêşvan û 13,000 mêşên hingvînî hene. Salane 40 heta 50 tonên hingvînî li vane berhem dihêt. Endazyarekê şareza jî dibêjît, Xudankirina mêşê karekê bi sanahî û arezûweka xweş e, lewra xelk nûke bayexê pê didet û me bi pêy şiyanên xwe harûkarî bi wan dabîn kirîne. Jî me nizîkî 13,000 mêşê tên devera Akrê ku nizîkî 8,000 mêşê hevçerx in û 6,000 îş mêşê şeş çar heta 6,000 îş mêşê xwe malî ne û berhemê we jî salane teqrîben digehîte nizîkî 40 heta 50 tana. Xwedê eku bigotî mêjvan hezê xwe tiştekî ve mijîr ke îca mêş tiştekî gelekê bi sanî ye bû xidan kirinê. Ne wekî meselen çêlê ye an meselen cih pê divêt bela merû malatî. Hindî mêş e ne. Mêş sanayîtir e, xidan kirina wê geleka bi sanayî ye û teklîfa wê jî geleka zor nîye. Digel serheldana krîzên dareyî li herêmê û gîrûbûna dabeşkirina mûçey, xelkî dest bi karên xwemalî kiriye bo dabînkirina debara jiyana xwe, li wan karan jî bayexdan bi rez û bax û berhemên xwemalî û mer û malatî û xudankirina mêşên hingvînî jî sal bi sal ber bi zêdebûnê diçît. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, devera Nehlê li qeza Akrê.